Bi rastî ez piştî vî berhemî ez wanahiya xwe de min klîpek xilas kir li welatê xerîbî ya li Holanda. Ez spasiyên taybet bo kak Çoreşvan Sedîq Şero û Vîn Production û hemî hevalê harîkar wekû derhêner û wekû wênegir kak Aîd û kak Bijar û cemaet gelek harîkar bîn gel min. û ez li hîviyê me înşala van nêzîka înşala dê ew klîpe ser şaşa Vîn TV'yê te. Rewşa hêvê janiya te gula bêhnêt xudan te peyva wazê şirî. Dişê bêjim ev klîpe li kî ve hate dirustkirin û kî stran e? Ez çi bêjim trekê heftê ye bi navê Heyv ji peyvêt Bijar Zaxolî ne û awazêt min xwe ne. Li Holandayê hatî dirustkirinê heta karê montacê jî her şilayê kak Şoreşvan Sedîq Şer e. Ev strane ji aliyê kî ji kompaniyê ve hat dirustkirin? MV belê. Te çi karê dil berin ku gel kompaniya MV encam bidî? İnşallah min li ber ez trekê êkê jî wekû klîp dirust dikim. Bes ez strana dibêjim bo çi te xwe nîşan min de ez dibêjim cemarek gelekê pê ve hatî girêdan. Rastî ez xwe jî gelekê pê ve hatîm girêdan. û min divêtin ez ge hez dikim wê li Kurdistanê klîp bikim. Çunku min min divêt ez siruştê Kurdistanê diyar bikim. Yanî bo min xweştir e ez bînim yanî dê li Kurdistanê cantir ête çêkirin wekû wekû klîp. Wekû ez wekû zarvegerî wekû yanî her tiştekê min hez kir ez li Kurdistanê çêkim. û an heya xwe de înşallah xwe berhev dikin bo çêkirina wê klîpê. Ev berhemê te hatî belavkirin ji layê Vîn Production ve û klîp jî ji vî berhemê têne dirustkirin ji layê kompaniya MV ve. Berhem bi dîtina te ku piştî eve maweyeke hatî xwar çawa bêjin xelkê pêşwazî lê kir? Xwedê ez spasiya hemî cemarê xwe dikim û hecê gerê dengê xwe dikim û ez ez bînim cihê xwe yê girtî dilê cemarê min de. Rastî vêca spasiya hemiya dikim yet ku harîkar û yet pê rabîn û Vîn Production û her her layekê harîkariya min kirî. Spasiya hemiya dikim. Ez dibînim berhemê min cihê xwe yê girtî.